Şewket ev dema te baş be dawî zanyarî li ser mijara pêkanîna komîsyonê çi ne? Kîjan partî di demeke nêz de dê navê endamên xwe eşkere bike? Nalîn heta niha diyar nîne kanê partî dê kengî navên xwe eşkere bikin lê belê dema wan ya herî dawî weke roj û sihet hatiye diyarkirin heta 31ê vê mehê wate dawiya mehê sihet pêncê dema her partiyeke siyasî heye ku navên endamên xwe radestî serokatiya parlamentoyê bike rasterast serokê parlamentoyê bi xwe vê proseyê dê bi rê ve bibe ji ber ku komîsyon bi însiyatîfa serokê parlamentoyê hatiye damezrandin. Komîsyonên dî ferqa wê ji bo radestkirina navan çi ye? Komîsyonên dîke bo nimûne Komîsyona Destûrê ye û komîsyonên taybet in. Nav radestî Dîvana Serokatiya Parlamentoyê têne kirin. Wate zêdetir kar bi destê Dîvana Serokatiya Parlamentoyê weke sekreteryaya bi rê ve diçe. Lê di wê komîsyonê de taybetî ev e ku rasterast nav radestî Serokatiya Parlamentoyê dê bêne kirin. Heta niha tenê dem Partî navê sê endamên xwe diyar kirine. Partiyên dîke heta niha navên xwe navên endamên xwe diyar nekirine lê weke me got heta 31ê vê mehê dema wan heye. Kîjan partî bi çend endama cî dê cî bigire di vê komîsyonê de ew yek jî diyar bûye. Pişka herî mezin ya AK Partiyê bêguman ji ber ku endamên komîsyonê nalên li gorî kursiyên li Lijneya Giştî ya Parlamentoyê hatine dabeşkirin. Her partiyekê çend kursî hebin li gorî vê jî endam hatine dabeşkirin. Partiya Dad û Geşepêdan, AK Partî, ji ber ku partiya herî mezin e li parlamentoyê 21 endam hene di wê komîsyonê de. Partiya Komariya Gel, CHP, duyemîn partiye 10 endamên wê hene. Dem Partî û MHP her yek ji wan çar endaman dê diyar bike. Dem Partî heta niha navê sê endamên xwe ragihandine, Meral Daniş Beştaş, Cengîz Çîçek û Saruhan Uluç li ser navê Dem Partiyê berê hatibûn ragihandin. Diyar e dê navekî dî lê bê zêdekirin. Îyî Partî mafê sê endamên wê hene lê Îyî Partî bi xwe di vê komîsyonê de beşdar nabe. Nalên lêre serokê parlamentoyê ji bo partiya dabeş kiriye lê ev nahê vê vateyê ku 100% ew partiye dê di nav de cî bigirin. Ji bo nimûne weke me got Îyî Partiyê her ji niha de ragihand ku ew beşdar nabe. Grûba Yenî Yol ku ji Dewa û Gelecek û Saadetê pêk tê sê endamên van hene. Bi giştî partiyên ku weke grûp di nav Lijneya Giştî ya Parlamentoyê de ne 45 endama didin komîsyonê. Hüda Parê komîsyonek heye. Partiya Ji Nû Refahê komîsyonek, Partiya Karkerên Tirkiyê Tîpê komîsyonek, Partiya Çepa Demokratîk komîsyonek, Demokrat Partî jî komîsyonek dibêjin biborin endamek. Demokrat Partî jî mafê endamekî heye lê qasî ku em dizanin Demokrat Partî jî endamekî xwe nadete komîsyonê. Vate bi giştî hejmar digehe 51 kesan lê heta niha ji ber ku Îyî Partî û Demokrat Partî wate çar Endam beşdarî komîsyonê nabin, hejmar maye 47 kes. Heta 31ê vê mehê jî ew yên ku min navên wan xwendine, hejmara endamên wan xwendine, neçar in ku weke lîsteyek wan navan radestî serokê parlamentoyê bikin heta saet pêncê êvarî dema wan heye. Eger na nikarin beşdarî komîsyonê bibin, çi bi xwe navên xwe teslîm nekin, çi bi xwe eger nexwazin beşdar bibin mafê wan heye ku beşdar nebin lê ji bilî Îyî Partî û Demokrat Partî heta niha hemû alî amade bûne dibêjin em ê beşdar bibin di wê komîsyonê de ji ber wê çendê kêşeyekî cidî dernakeve îhtimala derdora pênca û biborin 47 endaman ev komîsyone destpêka meha pêşiya me êdî dest bi civînên xwe bikin. Gelekî spas bo te Şewket ji Enqera tu li gel min bûyî.